Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê Sûretê Beyyîne vegerêne Kurmancî. Sûretê Beyyîne li Medînê nazil bûye, heşt ayet in. Beyyîne di mana delîlê eşkere de ye. Delîlê ku tê de şek û şubhe tune ye. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Lem yekunillezîne keferû min ehlil kitâbi vel muşrikîne munfekkîne hetta te'tiyehumul beyyîne. Ji ehlê kitêb kesên kafir û muşrik heta delîlên eşkere ji wan re neyên dev ji dînê xwe bernadin. Lem yekun, nebûn, ellezîne, kesên, ew kesên, keferû, înkar dikin, yanî ew ê kafir. Min ehlî, ji ehlê, li vê dilê mîna beyaniyê hatiye. El kitab, kitêb. Min ehlil kitab, ji ehlê kitêbê, yanî Fullah û Cihû. Wel muşrikîne û ew kesên muşrik. Munfekkîne, Veqetandin, munfekkîne veqetandin, ku mero tiştekî ji hev veqetênê, dev ji tiştekî berdê, terka wê bikê. Hetta, heta, te'tiyehum, ji wan re werin, te'tî hatine, hum ew, yanî ji wan re werin, el-beyîneh, Delîlên eşkere, beyîne delîlên eşkere ne ku tê de şek û şubhe tune ye. Heta delîlên eşkere ji filah û cuhûan re û ji muşrikan re newin, ew înkar dikin, dev ji înkara xwe, dev ji kufra xwe bernadin. Resûlun minallahî yetlû suhufen mutehhera. Pêxemberekî ji cem Xweda ji wan re hat û ji wan re suhûfê pak û paqij dixwîne. Resûlun, pêxemberek, minallahî, ji cem Xweda, yetlû, dixwîne, suhûfen, suhûfê, kitêbê, Mutahhara, pak û paqij. Ew kitêba ku aniye pak û paqij e, tê de xeletî tune ye, tê de şek tune ye, tê de derû tune ye. Ji timamê van tiştê ku ne qenc in û derû ne ya jî ne paqij in, dûr e. Fîha kutubun qeyyime. Tê de yanî di Quranê de nivîsên hikmên ripî rast hene. Fîha tê de yanî di Quranê de kutubun nivîsên yanî hukmên qeyyime ripî rast, saxlam, zexm ku tê de şek û şubhe tune ye. Ew hukmê ku tê de ne tev rast in, tev zexm in. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة Ehlê kitêbê ancax piştî delîlên eşkere ji wan re hat ji hev qetiyan. Wema teferreqa ji hev neveqetî wema Nabûn, teferreqe ferqbûn ji hev veqetandin we ma teferreqe ji hev neveqetiyan, ji hev veqetandin çênebû. Ellezîne ew kesên ûtû hate dayîn el kitabe kitêb, kitêb ji wan re hatî dayîn. Ew kesên ku kitêb ji wan re hatine, Fillah û Cihû, ehlê kitêb, illa, encex ya jî hew, min ba'dî, piştî, ma ca'ethum, ji wan re hat, ma ew tişt, ca'et, hat, hum ji wan re, el-beyîne. Delîlên eşkere. Fillah û Cihû heta delîlên eşkere ji wan re nehatin, neketine îxtîlafê, ji hevdî neweqetiyan. Kengî delîlên eşkere ji wan re hatin, wî çexîk ketine îxtîlafê de û ketine qirka hev û ji hevdî veqetiyan, bûne parçe parçe. Wema umiru illa liya'budullaha muxlisîne lehu'd-dîn hunefâ'a ve yuqîmu's-salah ve yuqîmu's-salate ve yu'tuz-zekate ve zâlike dînul qeyyîme. Ew bi tenê bi perestiya Xweda hatibûne fermankirin ku berê xwe bidine heqiyê, di dînê Xweda de xalis bin û limêj bikin û zikatê bidin, dînê rast ev e. Wema umiru, nehatine emirkirin, ma dîsa li vê dirê menfî ye, umiru, emere, umiru, hatine emirkirin, sîxa mechûl e, illa liya'budu, hew ku îbadetê bikin. Emir, ferman hatibû ji wan re, hew ku tenê îbadetê bikin. Ji xeyrî vê ti fermanê dî li wan nehatiye kirin. Allah e. Ji kê re îbadet bikin? Ji Xweda re îbadet. Muxlisîn û xalis bin û hew tenê ji bo Xweda bin. Lehu'd-dîn ji Xweda re, di dîn de. Yanî di dînê xwe de hew tenê ji Xweda re îbadet bikin û jê re xalis bin, kesî jê re nekine şirîk. Hunefâ'e, wek henîf, ku ji Xweda re tu şirîka negirin. Hunefa, henîf ew kesê ku bi heweriya tewhîdê pê re heye, şirk û şubhe tê de tune ye. Ve yuqîmû û îqame bikin û pêk bînin, bênne cî, es-salate limêjê, yanî limêj bikin. Ve yu'tû û bidin, ez-zekate zikatê bidin. Ve zalîke û ev, ha ev tişt, dîn û dîn e. El-Qeyyime dînê rast e ev e. Dînê zexm ev e. İnnellezîne keferû min ehlil kitabi vel muşrikîn. Bêguman ji ehlê kitêb kesên înkar kirin û ew kesên muşrîk. Inne bêguman, bêşek. Ellezîne kesên keferû înkar kirin min ehlil kitabî ji ehlê kitêb ewên fillah ewên cihû wel muşrikîne û ewên muşrik. Fî narî cehenneme xalidîne fîha ulaîke hum şerrul berîye. Wê di agirê cehenemê de ebedî bimênin. Ew şerûttirê mexlûqan e, pîstirê mexlûqan e. Fî narî wê di agirê, wê di agir de. Cehennem, Cehnemê. Ew ê di agirê cehenemê de bin. Xalidîne ebedî wê tê de bin. Derketin ji wan re tune ye. Fîha tê de yanî di cehenemê de wê bimînin. Ebedî wê di cehenemê de bimînin. Ulaîke ha ew, hum ew. Şer û xerabtirê, şerûtirê, pîstirê, El-berîye mexlûqan e. Berîye mexlûq e, wê ku hatiye xuluqandin, beşer. El-berîye. Mexlûqan, ew mexlûq. İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ulaike hum xeyrul beriyye. Bêguman kesên bawerî anîn û emelê salih kirin ew xêrtirê mexlûqan e. İnnellezîne bêguman kesên âmenû bawerî anîn, îman anîn, ve amilû û kirin, emel kirin, es-salihat emelê salih. Emelê salih ew tiştê ku Xweda kirina wan emir kiriye ku mero bike û nehya wan kiriye ku mero nehya xwe jê bike. Emelê salih ew e. Ulaike hum, ha ew in ew, hum ew, xeyr, xêrtirê, qenctirê, el-beriyeh, mexlûqan. Ha ew in ew kesên xêrtirê, qenctirê mexlûqa ye. Pêşî Xwedayê Teala behsa pîstirê mexlûqa kir ku ew ehlê cehenemê ne, piştre jî behsa xêrtirê, qenctirê mexlûqa kir ku ew jî ehlê cennetê ne. Cezauhum inde rabbihim cennatu adn. Xelata wan li cem Rabbê wan cennetên Ednê ne. Cezauhum xelata wan. Ceza li vê dê miqabilê tiştekî, berdêla tiştekî ye. Bi qencî jî dibe û bi xerabî jî dibe. Li vê dirê mukafat e. Cezauhum xelata wan, mukafata wan, berdêla wî emelê salihî ku kirine, inde, li cem, Rabbihim Rabbê wan, cennatu, cennetên, edn, ednê ne. Edn li vê dirê navek ji navê cennetê ye. Tecrî min tehtihel enhar ku di wan de çem diherikin. Di wan cennetan de çem diherikin. Di hundirê wan de çem diherikin. Tecrî diherikê, tecrî herikandine diherikê. Min tehtîha di bin wan de ya jî di nav wan de, di bin wan cennetan de ya jî di nav wan cennetan de el enhar çem, çem diherikin. Enhar ne çemeke tenê yanî cem'a li wê dirê gelek çem diherikin. Xalidîne ebedî bê dawî ne dûr de. Dûr de ebedî ne bê dawî ne. Fîha di wan de, di wan cennetan de ebeden bê dawî ebedî wê bimênin. Dawiya wî tiştî tune, mirin tune. Radiyallahu anhum ve radû anh. Xweda ji wan razî bûye û ew jî ji Xweda razî bûne. Radiye, razî bûye, Allah, Xweda, anhum, ji wan, ve radû anh û ew jî ji Xweda razî bûne. Ve radû razî bûne anhu ji Xweda. Zalike limen xeşiye rabbeh. Ew ji bo kesên ji Rebbê xwe ditirsê ye. Zalike limen xeşiye rabbeh Ew ji bo kesên ji Rebbê xwe ditirsê ye. Zalike limen Ew, ew cennet ji bo kesên, limen, ji bo kesên, xeşiye, ditirsê, Rabbehu, Rebbê xwe, ji Rebbê xwe ditirsê. Yanî ew cennet, ew mukafata ku Xweda dide ji bo wan kesê ku ji Rebbê xwe ditirsin û ji Xweda razî bûne, Xweda jî ji wan razî bûye. Sedeqallahul Azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Bimênin di xêr û xweşiyê de.